Em traktorê hatîn sorê snoga têre. Traktorê hatîn êre bireqenê ew qufla dergeh eşkande. Hatîn kêblê xetase yê birî û kêblê molîdê jî yê birî. Kêbleke heta 50 metroyê çû kêblê me yê bire. Geh hine edewatên me yê şolê bîstan tişta lêre ew jî yekê bire. Xwedê ziyaneke zor lêre yanî xaz xetase û kêblê xetas muşkîle yani rekê eger birê kamîrê bidenê kêblê xetas eger se bin ra qut kiriba zerereke mezintir da çi bî têşta. Yanî kêbleke pîçek bi husteka hêla ye. Eger ew bi hust nehêla ba ew bore dibî xirme careke dî îna bane derê. Berhem lêre me texarin wî yê piyaza yê dikire. Gel sê texarê daxilî jê diberê. Hêla ziyaneke zor me dikê bes elhemdulillah waran ev sala baş e timoke. Yanî bes heta xutbe kirî du usbuî dî heta şolekirinê te çareserkirinê te çêkirina yanî piyazeke xas dê zerereke mezin lê kirî. Em êwarî traktor hatî hinde şol me li lol bîrê hebîn. Ez û birayekî xwe hatîn traktor bes ware nake dêre. Em traktorê hatîn ew qufla dergehê şikandbî. Me berê kirê me pê ecayib ew tişte yanî lê çêbî. Yanî gundê me ew tişte heyat çênebiye. Û bes ew dizî kirê hate yanî yê piyayê hate. Erê wala. Şînpî tiştekî wê lêre maye ku. Şînpî û tiş lêrê hey yanî qesel û tiş ew erdê me te qesela lê. Yanî piyê hate qesela pê bî ge kurê roja ew hate baranê de hate yanî befrê de nehatiye. Ege befrê de hatba şînpiyê te ge bi hevre çûnê nedima.